Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbi alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bên. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudrê Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çixayê golpeyê rêç û şopa wan meşên heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Hûd ayeta 82. Dîsa di behsa Lût pêxember de ye. Dema ku Allah Teala xwest ku qewmê Lût bibe helakê, Allah Teala hinek melayket şiyandine cem Lût di şeklê zilama de hatin. Melayket karin xwe têxine her şeklî de. Bi hatina van Resûla Lût pêxember dilêş bû, mehzûn û xemgîn bû, lewra nizanîbûn ku melayket e. Wiha niha wê qewmê min were bela xwe li wa bide. Lewra qewmê Lût qewmekî wilo pîs bû. Ji xênî ku wa bi xwe bi xwe zilam û zilamê wa pev re pîsîtî dikirin. Yekî xerîb ji derve de mêvanek hatane welatê wa, bajarê wa diçûn bela xwe li wî jî didan. Hatin pê hesiyan ku vayê mêvan li Lût hatine bela Got bela xwe li wa bidin. Çiqa Lût pêxember ji wan re got jî ya got ma zilamekî reşîd di nav we de nîne. Min fêtka dernexin li bara mêvanê min. Ma zilamekî reşîd, aqilmendekî, şehrezakî, qenc û baş di rê rast de got em rê bi qenciyê bikê min eş xirabiyê bikê ma nîne. Êdî melaîketa Jê re got ya Lût, Wavana nikarin ti zirarekê bidine te, tu û malbata xwe bi qetekê şevê, nîvekî şevê derkevin ji xeynî pîreka te. Pîreka te lewra ew î îman neaniye. Tişta ku were serê wan e wê were serê pîreka te jî û we'dê wan Dema wa dema serê sibehê ye. Ma qey sibeh ne nêzîk e? Belê nêzîk e. Êdî Allah Teala dibê felemma caa emruna. Çi zamanê ku emrê me hat, emrê me yî hilakê ku em wa bibine helakê ezab bidine wan. Cealna me gerand aliyaha jora wî bajarî safîlaha Me kira jora wê me anî jêr. Yanî me bajarê wa serobino kir. Bajar me serobino kir. Wa emtarna aleyha hicareten. Û bi ser wan de me barand. Me çi barand? Ne baran. Kevir me barandin, hicareten. Ji xwe bajarê wa serobino kir û me kevir bi ser wan de barandin, kevirê çilo min sicîl in. Kevirê ji wê heriya kelandî ku bi agir hatibê kelandin û menzûd û li pey hev. Pey hev pey hev kevir me bi ser wa de şiyandin û wan kevira jî musewwemeten hatibûne nîşankirin inda rabbike li cem Rabbê te. Yanî her kesekî kevirê wî li ser wî hatibû nîşankirin. Ev kevir wê li filan kes kevê, ev wê li filan kes kevê. Weke her kevirekî navê Wî ka wê çêl kê kevê li serê nîşankirî û nivîsandî. Her kes kevirê ku jê re hatibû nîşandan ew kevir çû lê ket û pê mir. Musewwemeten inde rabbike. Wa ma hiye evan kevira û ew bajarê wa Mînezzâlimîne bîbeîd ji zalima ne dûr e. Yanî ha niha jî ew qewmê Lût, ew gundê wa, bajarê wa ku Allah Teala serobino kiriya û barana kevra bi ser wa de barandiya, ji va kafira ney dûr e, ji va zalima ne dûr e. Ey kafirino, ey zalimino! Ey zalimê ku hûn niha wê qûnekîtiyê hûn meşrû didine nîşandan. û hûn di çavê însanan de hûn qenc û baş dine nîşandan û hûn parastina wê dikin, hûn wê baş dibînin herin ew welatî ji wey ney dûr e herin ji xwe re lê mêzênin. Herin bikevine Googlê, înternetê de, di YouTubê de bê Sodom, Lodom qewmî, Lut qewmî binivîsênin, hê jî ew însanê wayê ku bûne kevir welatê wa ana tarîx dikolin wê dirê xuya ye. Fotrafê wê tev, fotrafê wa, heykelê wa, vîdeoyê wa xuyayî ne. Ev kafirê Mekkeyê jî wextê ku diçûne tîcaretê, diçûne dora Yemenê, diçûne dora Şamê di wî welatî re derbas dibûn. Didîtin, eserê wa didîtin. Yanî îbret ji xwe re ji va bigirin. Niha jî êdî sineet çêbûye, îmkaneta te nîne te herê wê dirê. Ha va ye di înternetê de li ber çavê te ye. Ji xwe re bibîne îbret bistêne. Van orgut û partî û dewletê ku vî tiştê qenc û xweşik dine nîşanan reklama vê qûnekîtiyê dikin, vê pîsîtiya ku dibê zilam û zilam pev re pîsîtiyê bikin. Vana hevalgiriyê û piştgiriya wan neka, hevalbendiya wan neka, ji wan hez neka. Ji xwe tirk û ereba bi çav Ewropayê ketin, wane ev tişt xweşik da nîşandan. Herî dawî kurdê me jî îro partiya ku bi navê kurdîtiyê qaşo dibê ez dawa kurdîtiyê dikim û heq û mafê kurdan virra dikê derewa dikê, bi qasî ku behsa va pîseka dikê, ê ku ewilê ewil wa di dinyayê de pîsekîtî da pênc Qederê 5000 sal, 4000 sal berê. Berê ew pîsîtî nebû. Îdî haje dikine sto Allah Teala de ya dibê ma gunehê wa çi ya? Ya ev zilam diçe bi zilamekî re pîsîtiyê dike, zilama xwe weke zilama dike pîrek xwe weke zilama dike pîrek xwe weke zilama dike zilam xwe weke pîreka dike ya dibê ma gunehê wa çi? Haşa îdî dikine sto Allah Teala de. Ya beriya na 5000 sal ev pîsîtî nebû. Ê heger go ev tiştekî tebîî bana wê beriya qomê Lût jî hebana. Însanê ewil de wê hebana. Ê di însanê ewil de nebûn. Heta qomê Lût no ev îcad kirin. Ha welew kî tiştekî tebîî jî bê. Ma ane ne tiştekî tebîî ye got zilamek pîrekekê bixwazê. Ma ev ne tiştekî tebîî ye. Dilê zilam diçe ser pîrekê. Dilê pîrekê diçe ser zilam. Allah Teala zilam û pîrek jev re çêkirine. Lê ma êdî ev zilam ji bo ku tamê wê tebîetê vî zilamî pîrekekê dixwaze, ma êdî kare erê zinayê pê re bike? Na. Ku tu çima zinayê dikê? Ê divê ne tebîet dixwaze. Ê tebîet bixwaze jî tê wê çê bi riya helalî. Tê bi helalî tê bizewicê. Ev pîrek Tamê wê tebîetê wê zilamekî bixwaze jî bê nîkah nikare bike. Ê de êdî ava zilam û zilam. Ev ne tiştekî tebîî ya, ev nexweşiyek e. Divê ku were tedawîkirin. Tedawiya wê ya ewil divê ku tirsa Allah Teala pê re hebe, eğîtîma îslamî pê re hebe. Yanî ne weke ku dibê wela tebîetê hemû însana xewê dixwaze. Na ev ne tiştekî wilo ye. Tebîetê hemû însana ku tî bû avê dixwaze, birçî bû xwarinê dixwaze, ev ne tiştekî wilo ye. Mesela ev elmandinek e. Weke niha însanê çixarkêş tê tebîetê wî çixarê dikişênê. Di 20 salî de, di sih salî de elimiye çixarê. Ya 20 salî wî bû dilê wî neçû çixarê. Lê kengî elimî pê ve hate girêdan îdî tebîetê wî çixarê dixwaze. Evanê ku wê toz mozê dikişênin. Bê wê tozê îdare nakin. Ê xwe elimandina. Piştî ku xwe elimandina îdî tebîet dixwaze. Îdî ev ava ku zilam jî bi zilamekî re ev jî elimandina. Bi wan re rabo rûniştiye û rabo rûniştiye û ji Îslamê ewil dûr ketiye. Ji Îslamê dûr ketiye û bi wan însanê pîs re rabo rûniştiye rabo rûniştiye bi wan re eleqedarî û têkilî kiriye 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 Êdî heta elimî weke însanekî ku berê ne çixarkêş bû, xwe digihîne çixarkêşa, ew ê çixarekê diyê de, ew ê yekê diyê de, ew ê yekê diyê de, hêdî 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 yeko yeko bi lipo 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 heta êdî dibe çixarkêş êdî rojê du pakêt sê pakêta çixarê dikişîne. Mesela ewil yek bû. Çixare ewil got kişand kuxt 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 nizanîbû bikişênê hindik mabû pê bixeniqê. Çixara duwa, çixara siya, çixara çara û êdî elimî. Ewil bi yeke yekê xelkê bû, êdî na ew pakêtê dikirê, du pakêt, sê pakêt di berîka wî de ne rojê. Heta êdî ew êdî çixarê bela dike. Ev jî pîsîtiyek e ku vê dawiyê yanî tê elimandin. Divê ku ev were tedawîkirin. Vê meşrû nebînin. Vê tiştekî qenc û baş nebînin. Allah Teala divê me wa bire hilakê Ê ku vî tiştî dîse lê xwedîtiyê bike em ê wa jî eynen em ê bi wî miqamî em ê wa bine helakê. Bila herin ji xwe re îbret ji vas bistînin. Ey zalimno ey kafirno. Ve îlâ Medyena û bi bal qewmê Medyenê ve axahum Şueyben birayê way Şueyb meşiyan. Li bajarê Medyenê me Şueyb me bi pêxembertî şiyande ji wan re, ew jî yek ji wa bû. Qale ji wan re got, Ya qewmî, ey qewmê min, u'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin, tewhîda wî bikin. Ma lekum nîne ji we re min îlah nî, yek îlahekî we, yek mebûdekî we nîne, xeyro ji wî pê ve. Ji xwe qewmê Şueyb îbadet ji Allah re nedikirin, ji xeyrî Allah Teala îlahne xwe yî din girtibûn. Ji xeynî vêya di kêlomêzînê de, di elb û pîvan û wezinê xwe de jî hîle dikirin. Êdî ev jî ji wan re got, got wela tenqusul mikyale wel mîzane. Bi pîvanê xwe û bi wezinê xwe kêmayiyê nekin, pê nelîzin, hîla tê de nekin. Elb û pîvanê xwe û di weznê xwe de kêmayiyê nexin. Innî arakum bi xeyrin. Ez bînim ku Allah Teala xêr û xweşî û nîmet bi ser we de şiyandiya. Yanî îhtiyaca we nîne yanî ku hûn di kêl û mêzînê xwe de, di elb û pîvanê xwe de hûn hîla bikin. We innî axafu aleykum ez ditirsim li ser we heger hûn îmanê newênin, ez ditirsim ezaba yewmin muhîtin ezabê rojeke ku wê we dorpêç bike. Yanî we Nikarin hûn xwe jê xilas bikin wê we bê hilakê. Wa ya qewmî, ey qewmê min o, ewful mikyale wel mîzana. Ewfû pêk bênin mikyalê xwe û mîzanê xwe. Yanî elbê xwe û pîvanê xwe temam bikin bilqistî bi edaletî. Wela tebxesun nasa û ji însana kêm nekin eşyahum malê wa, heqê wa kêm nekin, heqê wa kêm nedine wan. Û wela te'sew fil erzî mufsidîn û ser wê erdê neçin fesadiyê nekin. Kuştinê, hîlekirina di tîcaretê de, di kêl û mêzînê de, di elb û pîvanê de fesadiyê ser wê erdê nekin. Beqiyetullahî Ew rizqê Allah Teala tiştê ku Allah Teala ji we re hiştibê xeyrun lekum ew ji we re çêtir a. Tişta ku Allah Teala ji we re hiştî ji wê elb û pîvana ta bê heqê te çi ye wê ew çêtir e ji we re. Ne ewcê tu jê bidizê. În kuntum mu'minîn heger hûn bawermend bin baweriya we hebe ev ji we re çêtir a. Û we ma ene aleykum bihafîzin Ez ne hafizê ser we me. Yanî ez nikarim niha tu cezayekî, tu şerekî bi we re bikim. Lewra wezîfa min ew ez hatime şiyandin ku ez we hişyar bikim, ez we bitirsênim. Qalû, êdî qewmê Şueyb yê Medyenê, bajarê Medyenê ji pêxemberê xwe yê Şueyb re gotin, wilo henek û tinazî, henek û tinazî xwe kirin. Got, Ya Şueybo, ey Şueyb! A salatuke te'mruka, ma qey li mêja te emrê te dikê, go en netruka, em dev jê berdin, ma ye'budu abauna, go em dev ji va îlahê go bav û kalê me jê re îbadet dikir, em dev ji dînê bav û kalê xwe berdin, qey li mêja te emrê me dikê. Emrê te dikê go em dev ji va berdin. Yanî li mêja te emrê te dike ku îdî tu ji me re bêjî, tu bê dev ji vayê, îlahê, batilê ku dê û bavê we, bav û kalê we jê re îbadet dikin dev ji wa berdin. Erê. Ew yan jî li mêja te emrê te dike ku en nef'ela ew en nef'ele fî emwalîne ku em nahêlê ku em di malê xwe de bikin maneşa û tiştê ku em bixwazin. Yaw Li mêja te nayênê ku em em di malê xwe de çi bixwazin esil em malê xwe kêm bikin zêde bikin kêlomêzîna xwe elb û pîvanê xwe yanî nahêlê ku em çi bikin. Yanî yanî ev tişta te ne tiştekî ew ke ya tu nahêlê em di malê xwe de serbest bin azad bin ozgur bin. Erê. Inneke le entel helîmur reşîd. Ew dîsa henekî pê ha henekî xwe pê dikin. We ya Şueyb tî helîmî reşîdî. Erê. Helîm yanî bên fereh, reşîd. Yanî zana, aqilmend, hişyarî. Qala, êdî Şueyb ji wan re got got ya qewmî, ey qewmê min, araeytum, ka ji min re bêjin, în kuntu ala beyînetin min Rabbî, heger ez ji teref Rabbê xwe ve li ser delîlek eşkere bim, we rezeqenî minhu rizqen hesenen, û Allah Teala ji wê Ji teref xwe ve rizqekî xweşik, qenc dabê min yan yekî helal. Çawa îdî ez ê vî rizqê helal tevlî ê heram bikim? Çawa îdî ez ê tetfîfê yanî bibime ji mutefifîna yanî ê got kêlûmêzînê de elb û pîvanê xwe de hîla dikin. Û we ma urîdu e naxwazim en uxalîfekum Ez muxalefeta we bikim her me çi îla ma enhakum enhu. Tişta ku ez nehiya we jê dikim ez ed bê di kêlûmêzînê de hîla nekin wî dê ez rabim ez di kêlûmêzînê de hîla bikim na tiştê wilo nakim. In uridu illa l-islaha ez ji qenciyê pê ve ez ji edaletê pê ve ez başiyê ji pê ve ji we naxwazim. Mastata'tu heya ez karibim ez qinciya we dixwazim. Û we ma tewfîqî îlla billahî û tewfîqa min, hêz û qeweta min nîna îlla bi Allah Teala ya. Yanî qeweta min li ser îbadet û li ser hemû tiştî jî bi Allah Teala ya. Ti we ma tewfîqî îlla billahî tewfîqa min bi Allah Teala ya. Aleyhî tewekkeltu min xwe spartiye ser wî we îleyhî bal wî ve unîb ez ê vegerim. Vegera min bal wî ve ye. Medine Şueyb pêxember jî Allah Teala wî şiyande ji qewmê Medyenê re bajarê Medyenê re ji bo ku dawa wa bike ba la îlahe îllallah ve. Dawa wa bike ba la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlahê din re îbadet nekin. Û kêl û mêzînê xwe de hîla nekin û ser wê erdê fesadiyê nekin. Ev ya na jî dîsa eynî weke hemû pêxemberê henek û tinazê xwe pêk kirin. Lê belê wê dawiya wan jî wê werê, wê hilaka wan jî werê. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her cî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.